بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على إمام المتقين وقدوة الناس أجمعين، وعلى آله وأصحابه الغر الميامين الذين بذلوا النفس والنفيس في سبيل إعلاء كلمة الدين. بینەرێت ڕێزدار، سڵاڤت خودای مەزن و دلۆڤان لەسەر هەوە بن. ئەڤ دەمە و هەمی دەمێت هەوە پڕ خێر و خۆشی و بەرەکەت بن. ئەز بەختەوەرم جارەکا دیتر و لخەلەکەکا نویش بەرنامێ هەڤاڵێن پێغەمبەری علیە الصلوە والسلام ئەم گەهشتینە فئێک. ڕێزداران، چەند خەلەکێن بوری دە ئەم دگەل هەڤاڵەکێ خۆشتڤیە پێغەمبەری بوون علیە الصلوە والسلام. هەڤاڵەک کول ڕۆژێن تەنگاڤیە و نەخۆشیە دە، ال ڕۆژێن مواجەهێ دە بەتەڵێ مەیدانێ بوو. ئەو هەڤاڵ و ئەو خۆشتڤیە پێغەمبەری علیە الصلوە والسلام ئەو بوو پسمامێ وی بوو. ئیمام عەلی، علی بن ابی طالب رضی اللە تعالی عنه و ارضاه، خودێ تعالی ژێ ڕازی بیتن ژ ئیمام عەلی. دو خەلەکێن بوری دا مە بەحسێ زوهدا ئیمام عەلی، ژ خودێ ترسیانا ئیمام عەلی و هەروسا بەحسێ شجاعەت و زیرەکیا وی ت مەیدانێ دا، ت ڕۆژێن تەنگاڤی و نەخۆشیێ دا، ت وان ڕۆژان دا ئەو ڕۆژن کو ئیسلامێ پێدڤی پ ئیمام عەلی هەبوو وەک جحێلەک، وەک تۆڵازەک مرۆڤەکێ شەجیع و زیرەک ئت مەیدانێ دابوو. ئەڤرۆ هەکە خودێ تەعالا حەز کەتن ئت خەلەکا ئەڤرۆ دا ئەم دێ بەحسێ عیلمێ ئیمامێ عەلی کەین، زانستێ ئیمامێ عەلی. کو پێدڤیە جحێلێت مەژی چەوا یەعنی چاڤیل ئیمامێ عەلی بکەن. ئیمامێ عەلی ئت شوجاعەت و زیرەکیێ و ڕۆژێن تەنگاڤیە دا جحێل بوو ل مەیدانێ بوو. ئت عیلم و زانست و زانیاری ژی دا زەڵامە و ال مەیدانێ و جحێلەکێ زیرەکە. ال زوهد و خودێ نیاسینێ ژی دا مرۆڤەکە وێنێت وی کەم یەعنی ئان نموونێت وی گەلەک کێمن. ئەڤرۆ دا بەحسێ عیلمێ وی بکەین، زانستێ وی بکەین. کانێ ئیمامێ عەلی خودێ تەعالا ژێ ڕازی بیتن چەند ئیهتیمام عیلمی دا و چەند مرۆڤەکێ زیرەک بوو و یێ عالم بوو. البەراهیێ بینەرێت ڕێزدار. دێتگەل چەند حەدیثەکەت پێغەمبەری بن عەلەیهی سڵات وەسەلام، دێتگەل چەند حەدیثت پێغەمبەری سڵاڤت خودە لەسەر بن فەرموودێت وی دەربارەی ئیمام عەلی. البەراهیێ دێ حەدیثەکە پێغەمبەری عەلەیهی سڵات وەسەلام دەست پێت کەین کل طبقات ابن سعد هاتیە ئەڤە ئاخفتنا ئیمام عەلی بخۆیەک و بەری ئەم حەدیثێ بەحث کەین. ئیمام عەلی دەربارەی عیلمی، دەربارەی عیلم و زانستێ وی دبێژیتن، سلونی عن کتاب اللە فانه لیس من آیە الا وقد عرفت بلیل ام بنهار فی سهل ام جبل. ئیمام عەلی خودێ تەعالا ژێ ڕازی ویتن، دبێژیتن پسیارا کتابا خودێ تەعالا، یەعنی پسیارا قورئانێش م بکەن. ب خودێ کەمە ئەز زانم هەر ئایەتەکش قورئانێ هاتبیتە خارێ ئەف ئایەتە بشەڤێ بۆ پێغەمبەری هاتیە ئان پڕۆژێ ال چیای بۆ پێغەمبەری هاتیە ئان دەشتێ یەعنی ئەدبێژیتن من شارەزاییەکا تمام قورئانێیا هەی. ئەڤە ئیمام عەلی دەربارەی زانست و عیلمێ خووە دبێژیتن. ئەما پێغەمبەرێ خودێ عەلەیهی سەڵات وەسەلام دەربارەی عیلمێ ئیمام عەلی دبێژیتن انا مدینە انا مدینە العلم وعلی بابها. دبێژیتن ئەز باژێڕێ زانستی مە، ئەز باژێڕێ عیلمی مە و ئیمام عەلی دەرگەهێ ڤی باژێڕیە. ئیمام عەلی دەرگەهێ زانستیە. بشتن فمن اراد المدینە فلیأتی الباب. ئەوێ بڤێتن بچیتە وی باژێڕێ زانستی بلا ل دەرگەهی ڤە بچیتن. یەعنی دەرگەهێ وێ گۆتی کیە؟ ئیمام عەلیە. دەرگەهێ عیلمی، دەرگەهێ زانستی دبێژیتن. إمام علي خدي تعالى جرازي بتن اف حديثة المستدرك الصحيحين للحاكم النيسابوري هاتيا. وهروصا پیغمبر صلاة خدي السر بن بيشتن قسمت الحكمة 10 أجزاء. بيشتن من حكمات أنكو علم يكريا ده باش ده بشك من التوزيع كري ده قسمات. ادبيشتن فأعطي علي 9 أجزاء. ادبيشتن إمام علي خدي تعالى جرازي بتن ده بشك. Yê ber wî keft neh pişik yê ber wî keftîn wennasu cuz'en wahide û xelkî hemiyê behreka bi tine ya gehiştiye wan yanî neh behr gehiştîne kê gehiştîne Îmamê Elî Xwedê Teala jê razî bîtin eve jî li Hulyetul Ewliya li Ebî Nueym anku li Ebî Neîm hatiye. Belê bînerê rêzdar. Her wisa Pêxember silavet Xwedê li ser bin dibêjîtin, Men arada en yanzura ila Ademin fî ilmihi. Her kesekî divêtin berê xwe bidete Ademî aleyhîsselam êt ilm û zanist û zanyariyê wî de ku Adem mirovekê alim bû, mirovekê ilm li defî hebû. We'elleme Adem el-esmae kulleha, yanî Xwedê Teala hemî tişt nîşa wî dabûn. Dibêjtin her kesekî divêtin ku sehkete Ademî il ilmê wî de, il zanistê wî de, we îla Nûhîn fî fehmîhî û bo têgehiştinê her yanî ew kesê divêtin sehkete Nûhî ê têgehiştinê de fehma xwe de, we îla Yehya bin Zekeriya fî zuhdîhî Û ew ê divêtin sehkete Yehya eleyhîsselam id xwedêniyasîn û zuhd û teqwayê de, we îla Mûsa bin Îmran fî betşihî û ew ê divêtin sehkete Mûsa eleyhîsselam id çelengî û zîrekî û id quwet û hêza wî de, dibêjîtin felyenzur îla Elî ibnî Ebî Talîb radiyallahu teala anhu. Bila ew mirovê ku divêtin sehkete van pêxembera hemiya, Bila sehkete Îmamê Elî Xwedê Teala jê razî bîtin. Çunkî Îmamê Elî di zanist û îlmî de yê tejî îlm bû. Bêjtin Ena medînetul îlmî we Elîyun babuha, Elî dergehê îlmî bû. Û ew ê divêtin bo têgehiştinê ku zîka Îmamê Elî têdigehişt. Aha pisyara feraîzê lê tête kirin ser mînberê Îmamê Elî Ê bi êk lehza û bi şi'r, ê bi êk kelîme cewaba wî didetin, êkser hel diketin. Evê fehm û têgihiştin. Û her wisa ew ê divêtin sehkete Yehya bin Zekeriya, Yehya aleyhîsselam ew ê divêtin yanî teqwayê bibînîtin, xwedêniyasîn û zuhdê bibînîtin bila sehkete Îmamê Elî. Îmamê Elî eva ev sîfate hemî tê dabûn. Û li meydanê jî da û şucaet û zîrekiya xwe da. Di rojên tengaviyê de ku Îslamê pêdivî pê hebû, cihêlek bû li meydanê bû. Îden lazim e cihêlê me ev sîfate tê de hebin heker xwe danin şînkeftiyê di Pêxemberî eleyhîsselatu wesselam. Heker em xwe danîn em li dîf rêbaza Em li dîf rêbaza sehabiya û Îmamê Elî û Ebû Bekirî û Uthmanî û li dîf rêbaza Pêxemberî çin eleyhîsselatu wesselam. Lazim e aha wekî qutabiyê di qutabxana Pêxemberî eleyhîsselatu wesselam ev sîfatet me de hebin, Teqwa, xwedêniyasîn, îlm û zanist û şucaet û zîrekî, zuhd û teqwa. Eve çelengî û zîrekî ev tişte lazim e hemî di me de hebin. Lazim e em mirovê bisurman Mirovek bîtin teqwa xwe da nimûnê wekî wî kêm bin û her wisa destpakiya xwe da nimûnê wekî wî nebin. Her wisa şicaet û zîrekî û rojê tengaviyê da kurê meydanê bîtin û her wisa lazim e mirovê bisurman yanî zîrekî û ilm û zanistî da kes li berahiyê wî nebîtin. Lazim e cehêlet me îhtîmamê bi ilmê biden çunkî ilm e mirovî ser têxîtin û em dê niha behsê giringî û ilmî keyn Boçê Îmamî Elî boç hende îhtîmam ib ilmî da. Belê bînerêt rêzdar. Îmamê Elî Xwedê Teala jê razî bîtin hendek axiftinêt heyn bêjîtin derbarê ilmî bêjîtin el qulûb ew'iyetun dil hemît aman in wekî amanekî ne wekî tiştekî ne wek ku tiştî li xwe digirin yanî wekî amanekê mezin bêjtin fexeyruha ew'aha Baştirînê wan ew e ew ê ku têgehiştî bîtin, ew ê ku ilm û zanist li dev hebîtin. Û her wisa dibêjtin, Wennasû thelâthetun, xelk, hemî xelk dibêjîtin sê tex in anku sê çîn in anku dibine sê pişik, xelk hemî dibêjtin sê yanî dibine sê mecmûe. Mecmûayekê dibêjîtin fealimun rebbanî. Mecmuayeke dibêjîtin xelkek yê hey alim e, zana ye, zanayekê rebbanî ye, yê ji Xwedê tirs e. Yanî şol bi ilmê xwe diketin, şol bi zanistê xwe diketin, îhtîmamê bi ilmî didetin, ew ê Xwedê Teala emir pê kirî. Yanî ji kiryarê bi vê diketin ew ê ku dizanîtin. Û her wisa dibêjîtin we muteellîmun ala sebîlîn necat. Yê duwê ew e anku pişka duwê li xelkî ew in, xelkeke xwe fêr diketin. Xwe fêr diketin û wê li ser rêka derbasbûnê. Dê derbaz çunkî yê muhawelê diketin fêr bîtin, fêrî ilmî dibîtin û rêka rast yê digirîte ber. Belê pa yê sêyê we hemecun ru'a'un etba'u kulli na'iq. Yê sêyê ew e mirovekê li rêlader e, mirovekê hemecî ye, miroveke dibêjîtin yemîlûne ma'a kulli rîhîn lem yestedî'û bi nûrî ilm. New'ekêt mirovan in eveyêt sê ew in hema hewayek li kîrê helbketin, bayek li kîrê bêtin ê dê digel wî bay çin, dê ber wî rexî yanî dê berê xwe dene wî rexî. Her kesek gazî wana biketin dê li dîf wana çin. Ev new'êt mirovan bêcîtin lem yestedî'û bî nûrî îlm. Ev rengê mirova çunkî îlm li def wan nîne, çunkî zanist li def wan nîne, çunkî îlmê şer'î li def wan nîne. Hema her kesek gazî wana biketin li her cihekî hebîtin, her hewayek bêtin li her rexekê hebîtin, wekî pîş û pelaşekî hema dê digel wî heway çin. Dê guhê xwe dene hemî new'êt xelkî. Aha ev new'êt mirova îlm li def wana nîne, welem yelce'û îlâ ruknin wethîq. Ev rengêt mirova yanî mirovêt mukum nîne bi rastî. Eker na, mirovê bisurman mirovekê mukum e. Baweriyê bi hemî new'ê taxiftina naketin. Teraziya wî Quran û sunneta Pêxemberî eleyhî selatu weselam. Ev axiftina Îmamê Elî ye derbareyê îlmî ku lazim e mirovê bisurman yanî yê mirovekê alim bîtin. Mirovekê zana û têgehiştî bîtin. Mirovekê zîrek û çeleng û jêhatî bîtin. Xwe fêr ketin. Da dîf hemî digel hemî hewayan neçîtin. Lewma bînerêt rêzdar, bi rastî îlm û zanistî giringiyeka taybet ya hey. Giringiyeka gelek zor li îslamê de ya hey. Dînê îslamê îhtîmameka mezin ya bi îlm û zanistî day. Boçî îlm? Boçî zanist? Boçî yanî îslamê hende îhtîmam bi îlmî daya û sehabiyet pêxemberî û qutabiyên qutabxana pêxemberî eleyhî selatû weselam Yanî giringiya wan a wisa bi zanistî dabû. Boç îhtîmama wan a hinde bi îlmî bû. Çunkî bi rastî bînerêt rêzdar. Heker mirov yê farix bîtin. Heker mirov mirovek bîtin ji wan rengêt mirova ew ê ku çi îlim li dev wî nebîtin. Bi rastî neşêtin du axiftina biketin. Neşêtin dîfaê ji îslamê biketin. Neşêtin yanî rojekê ji rojan heker xelkek axiftinekê derbarê îslamê bêjîtin. Neşêt yanî bi rengekî dîfaê ji îslamê biketin. Pêdiviya mirovê bisurmaniyê şareza bîtin. Mirovê bisurmaniyê alim û têgehiştî û merîfet û zanist li dev hebîtin. Da bişêtin dîfaê ji îslamê biketin. Dîfaê ji peyama îslamê biketin. Da ku hindek xelk dema ku tişta dibêjin derbarê îslamê ew bizanîtin kanê çawa çawa dê redda wan e detin. Çawa bi delîl ve ev axiftinê tu wana Dê red keteve. Lewma Îslam li ser me ferz ketin ku bi rastî em îhtîmameke mezin bi îlm û zanist û zanyariyê bideyn. Belê bînerê rêzdar. Îlm bi rastî gelek meaniyê di xwe yê diheyn an ku me meqseda me bi îlmî bes ulûmê şer'î nîne belkî îlm gelek layena vedigirîtin. Îlm her îlme îlmê bi eqîdê bîtin, eqîda îslamî yanî mirov xwe şareza ketin ji eqîde û bîr û baweriyê xwe û her wisa îlmê logata bîtin mirov fêrî ezmanê di xelkî bîtin. Çunkî heker mirov zimanê xelkî bizanîtin, zimanê van mileta bizanîtin ezmanê wan e dê li şerrê wan e yê emîn bîtin. Lewma pêdiviya mirovê bisurman ezmanê xelkî jî fêr bîtin, yê mileta fêr bîtin, dabşêtin peyama xwe û peyama Îslamê ya şirîn û ciwan bigehînî tewana. Îzen ilmê bi logata, ilmê bi ezmanî, ilmê bi eqîdê, ilmê bi teracima yanî bi şarezayiya jiyannama xelkî û her wisa ilmê bi nesebê, neseba neseba ulema û zana û û her wisa sultan û yanî mirov ilm ilm vî tiştî li dev hebîtin. Her wisa ulûmê tebîî wekî riyaziyat, bîrkarî yanî û her wisa ilmê fîzya, kîmya û her wisa heta yanî ew ilmê nî yê niha wekî ilmê kompîterî, zanista kompîterî û her wisa her ilmekê dîtir ku bi rastî pêdivî pê hebîtin û bi surmana muhtac bibinê lazim e mirovê bi surman Xwe fêrî wî renge zanistî biketin. Her ji ber hindê ye wekî me gotî Îslamê gelek îhtîmama bi îlmî dayî. Sehkenê her ewil ayet dema ku bo Pêxemberî eleyhî selatu weselam tête xarê. Ewil ayet Xwedê Teala emrê pêxemberî diketin aleyhî selatu weselam yanî roja êkêş wehyê ewil ayet bo pêxemberî aleyhî selatu weselam ewil sûret tête xar dibêjîtin îqra bi xwendinê dest pê diketin bi ilmî dest pê diketin ya Muhammed bixwîne îqra bîsmi rabbikellezî xeleq xeleqel însane min eleq bi rastî her di vê ayetê de yanî hêşta pêxemberekê nexwîndewar Xwedê Teala behsê çi bo diketin? Behsê yanî ilmî, behsê ilm el ecinne, zanistê korpelasazî ew ê ku mirov çawa çêdibîtin. Xeleqel însane min eleq Xwedê Teala dibêjîtin mirov yê çêbû yanî Xwedê Teala mirovê çêkirî ji çi? Min eleq. Yanî Xwedê Teala mirov yê ji çipkeke avê çêkirî. Ev çipka avê jî piştî hengê bûye xîneka ya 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 yanî mutecemid piştî henge dibîte parçekê goştî yanî Xwedê Teala sehkenê ewil ayet bo Pêxemberî aleyhî selatu weselam behsê ilm el ecinne diketin behsê zanistî diketin divêtin pêxemberê wî îhtîmamê bi ilmî û sehabêt wî û şînkeftiyêt wî îhtîmamê bi ilmî bidin lewma Yanî bi rastî heger em sehkeyne van ayeta dema ku dibêjtin, Iqra we rabbukel ekrem ellezî elleme bil qelem ellemel însane ma lem ye'lem, yanî di vê ayetê de di va ayeta de bo mirovî diyar dibîtin ku Xwedê Teala yanî emrê pêxemberî û emrê ew ummeta wî ya kirî her takekî ji ummeta wî ku bi rastî bixwînin û îhtîmamê bi ilmî biden, îhtîmamê bi zanist û zanyariyê biden da pêş bikevin. Da mirovê pêşkeftî bin bi rastî da da yanî xelk çav çavî li wana biketin ilm û zanist û zanyariyê de. Da bişin îstîfadeyê bigehînne xwe û bigehînne xelkî jî dîn û dinya de. Lewma her digel vê ayetê de beyaneka dîtir, beyaneka resmî ya semawî bo pêxemberî têtin eleyhî selatu weselam dibêjîtin, Qul hel yestewîllezîne ye'lemûne wellezîne la ye'lemûn? Erê wekî yek in ewêd ku dizanin, ewêd ku zanan e û ewêd ku nezan, bêguman wekî yek nînin. Er wisa dibêjtin, Yerfe'illahu ellezîne amenû minkum wellezîne ûtûl îlme derecat. Ewêd ku bawerî hîne ji hewe û ewêd ku zanan e, Xwedê Teala dibêjîtin wana ewêd zana û alim in çendîn derecat û pile dê wana bilind kem. Evê mekaneta îlmî di îslamê de. Lewma ulema û zana û ewêt îhtîmamî bi zanist û zanyariyê den bi rastî derecatê wana li îslamê de dibilind in. Îslam îhtîmameka zêde bi wana didetin û ew bi îlm û merîfeta xwe dibilindtir in ji xelkê dîtir, çunkî ew wî tiştî dizanin ewê ku xelk wî tiştî nizanîtin. Pêxember aleyhîsselatu wesselam dibêjîtin, Men seleke tarîqen yeltemîsu fîhî îlmen, sehhelallahu lehu tarîqen sehhelallahu lehu bîhî tarîqen îlel cenne. Rewahu Muslîm. Dibêjîtin her kesek rêkekê bigirîtin ku fêrî zanist û îlmî bibîtin, dibêjtin Xwedê Teala bi wê rêkê dê rêka biheştê bo wî sehil ketin, dê bo wî bi sanayî êxîtin. Lewma bînerêt rêzdar, bi rastî avakirina erdî, Avakirina welat û nîştîmanî bi tenê dê bi ilm û zanistî bîtin. Heker me bivêtin em welatê xwe ava keyn, em xelkê xwe pêş bêxîn, em yanî bên ev nîştîmanê xwe, ev axa xwe yanî welê bikeyn ku pêş bikevîtin, Mustehîl e bi tiştekî bîtin îlla bi ilmî nebîtin. Lazim e em xwe fêr keyn, xwe şareza keyn. Yanî îhtîmamê bi ilmî bideyn. Vêca her ilmekê hebîtin, ilmê sinaî bîtin, yê pişesazî, ilmê ziraetî bîtin, çawa ji layenê ziraî ve em bên welatê xwe pêş bêxîn û her wisa ilmê îqtîsad û aboriyê bîtin. Em pênc layenê aborî ve çawa bişên nîştîman û welatê xwe pêş bêxîn û her wisa rêkê geşekirina îqtîsadê fêr bibîn û her wisa evan wesîlan û evan amrazê te ew ê ilmî bo pêşkeftina welatî û pêşkeftina vî dînî em bên vana bêxîne karî da em bişên bi rastî dîfaî ji welat û nîştîmanê xwe bikeyn. Eve jî wekî me gotî îlla Dê van rêka bîtin, van wesîla bîtin, wesîlet îlmî, ji hemî layenê jiyanê ve em îhtîmamê bi îlmî bideyn. Ew ummetêt ku pêş kevdîn bînerêt rêzdar. Ew gelên hîndbînin, ew netewêt ku hîndbînin pêş kevtîn. Mustehîl e pêşkevtina pêşkevtina wan e ji cehil bû bîtin. Nexêr pêşkeftina wana hemiya bi rastî bi îlmî bûe. Wana îhtîmam bi îlmî dida. Ew miletêd ku niha em dibînin gelek di pêşkeftî ne, hîn zanin bo çi pêşkeftîn. Bi rastî wana îlmê îdare, îdare rêveberî, wana îhtîmam pê da. Îhtîmam bi îdaratêd xwe da. Îhtîmam bi îdare û rêveberiya ya muessesatêd xwe da. Muessesatêd xwe zebit kirin, îdareka rêkûpêk û amil û kirêkar û fermanberêt yêt van yêt van fermangeha mihawele kirin silûkêt wana, rewiştêt wana bi qanûn û yasa, bi ilmê îdare rêk êxistin. Lewma şiyan gendelî û fesada îdarî nehêlin. Dema ku ew şiyayn û museyter bûyn bi ilmê îdare şiyan fesada îdarî nehêlin, serkeftin, pêşkeftin. Îden heker Ew ummetêt hîn bînin nûke paş keftîn. Ew gel û netewêt ku mayn, yanî li karwanî man û negehiştine karwanî û digel karwanî neçûn, paş ve man, hîn zanin ji ber çi ye? Çunkî wana feşel di îdarê de hîna. Çunkî wana muessesatê wana, fermangehê wana fesada îdarî tê de çêbû, gendelî tê de çêbû, îlmê îdarê li def wana mezbût nebû, ji ber hindê feşel îna. Dema ku feşel jî înayî welat, Berev paş ve çû, xelk paş ve ma, xelk pêş ve neket, pêş ve neçû. Lewma heker me vêtin welatê xwe pêş bêxîn, bi rastî lazim e pêdiviye îhtîmameka zêde bi îlmê îdare, îdare, rêkxistina welatî, rêkxistina muessesatê dewletê bideyn da ku xelk pêş bikevîtin, da ku welat pêş bikevîtin, da ku yanî ew taqatê di heyn di welatî de da em bişêyn wan taqata bêxîne karî û şol pê bikin. Belê bînerêt rêzdar, bi rastî ummeta îslamî û bisurman çend pêdivî bi ilmê şer'î ne, hin jî zêdetir pêdiviya wan û muhtaciya wan zêdetir e bi van ilmê te wekî ilmul has, ilmê yê komputerî, ilmê sinae, ilmê her wisa her ilmek bîrkariye, riyaziyate, fîzya, heta zanistê çêkirina sîlahî. Pêdiviyê mirovê bisurman bizanîtin ka çawa sîlahî çêdiketin. Bi rastî heker li dihî û pêr de yanî heker hacetek bû yanî bisurmana pêdivî bi van îlma hebû, ev roke ya bûye zarureteka zêde. Ev roz yê ji zaruretê jî tê yanî têperî ya ya yanî ya çûy çunkî ya pêdiviye bisurman bi rastî zarureteka zêde zêde zarûrî ye. Fêrî va îlma bin. Eva Quran dibêjîtin, Heker hewe divêtin serkevin, heker wek bisurman hewe divêtin pêşkevin, Ve e'iddû lehum mestata'tum min quwwe ve min ribatil xeyli turhibûne bihi eduwwellahi ve eduwwekum. Lazim e ji hemî layena de, ji hemî layene jînê de mirovê bisurman xwe pêş bêxîtin, xwe zîrek ketin, da ku berev serferaziyê û serbilindiyê pêngavê pavêjîn. Lewma bînerêt rêzdar, her îlmek hebîtin û mirovê bisurman muhtacî pê dibît, lazim e mirovê bisurman bizanîtin ku ev îlme bi rastî îbadet e. Lazim e bi îbadet bizanîtin. Ew îlmê bisurmana pêdivî pê hebîtin wekî tibbî ye. Çunkî mirovekê dixtor katek demê dema ku xelkekê nesax nesaxê bisurmana îlac ketin, ew mirov bi rastî çêtir e ji xelkekê dîtir. Kesek ji kompûterî û enternetê dizanîtin şêtin kelîma heqî belav ketin, îslamê belav veketin, ew mirov gelek çêtir e ji xelkekê dîtir. Lewma her îlmekê hebîtin lazim e mirovê bisurman bi îbadet bizanîtin û lazim e îhtîmamê pê bidetin da ku bisurman serbilind bin, serfiraz bin û di pêşkeftî bin. Lewma bînerêt rêzdar exîr axiftina xwe dê bi axiftineka Pêxemberî eleyhîsselatu wesselam, dê bi hedîseka Pêxemberî bi dîmahîk înim dibêjîtin, Înne hâzel xeyre xezaînun. Ev xêr e û ev îslam e xezîne ye bi rastî. Bêjtin welî tîlkel xezaînî mefatîh. Bo vê xezînê kilîlê te hene, kilîl. Bêjîtin fetûba lî ebdîn cealehullahu mîftahen lîl xeyr. Xweşî bo wî mirovî bîtin ew ê ku dibîte kilîla xêrê. Vêca tu heşt her layenekî ve îlmekî peyda dikey û dibîye kilîla xêrê, xweşî bo te. We weylun û dibêjîtin. Miftahen lilxeyri miglaqen lişşerr we weylun liebdin cealehullahu miftahen lişşerri miglaqen lilxeyr. Weyl û nexweşî û ezab bo wî mirovî bin ew ê ku dibîte kilîla şerrê, kilîla xirapiyê û dibîte dergehê xêrê qifil diketin. Bînerêt rêzdar ev e îslam e. Îslam wisa fermana me diketin ku fêrî îlmî bibên û me dît Îmamê Elî çi mirovek bû, Çend îhtîmama wî bi îlmî dergehê îlmî bû. Eve îslam û eve sehabiyet pêxemberî îhtîmama wan e bi îlmî wisa bû. Û em li kîrey ne? Û em li van meaniyet mezin bi rastî bila berê xwe bibî berê xwe bideyne xwe û çawa bişên yanî taqatê di xwe careka dîtir îhtîmamê pê bideyn. Li vêrê ma wê bernameyê bi dîmahîk hat heta xelekeka dîtir bimînin xêr û xweşiyê de Xwedaya mezin û dilovan digel hewe bîtin. Wesselamu aleykum we rahmetullahi we berekatuhu.